کۆمەک ji dizên çekdar ên milîsên Feyleqşam roja îniya borî diziyeke çekdarî li ser mala pîreka Kurd bi navê Sultan Hesen gotemenê wê 85 salî ye û jinbiya Ehmed Bilal e û ji gundê Dodê meydana navçeya Racoya kirin armanc. Li gorî peyamnêrê Afrîn Post dizên rûpoşkirî bi çekan demjimêr di duê piştî nîvê şevê de avêtin ser mala wê pîrejinê û derî şikandin û tevî got pîrek tenê li malê ye ketin hundir û gefa kuştinê lê xwarin e. Wan dest bi dizîna malê kirin. Di nav tiştên hatine dizîn 5 tenekeyên zeytê, mobaylek, 5 cereyên gazê û alavên sifirê tevî dizîna hemû navaroka malê. Yek ji dizên ku ji milîsa polîsên leşkerî hat girtin û ji bo navenda asayîşê hate veguhestin lê berpirsê beşa ewlehiyê ya çekdarên Feyleqşam Salîl el-Xalidî daxwaz kir got diz radestî wî were kirin û wî bide ber lêpirsînê. Bi rastî diz endamê çekdarên serkirdeyê Salîl el-Xalidî ne û her kes wan nas dike. Lewre jî kesî lêpirsîn venekiriye û diz li beramberî soza vegerandina kelûpelên dizî hate berdan bêyî ku heta îro sozên xwe bicîbîne. Binpêkirin tenê bi diziyên li ser mal û milkên xelkê gundê Dodeya ne sînordar e. Fermendarê bi navê Salîl el-Xalidî yê sektora Meydan Ikbizê dest danîne ser mal û milkên xelkên bajêr, dest danîne ser zeviyan û çandina wan ji bo berjewendiya xwe, ji bilî talankirin û dizîna demsala ê zeytûnan bi behaniya ku ev milkên han aidî welatiyên ku koçber bûne an jî ser birêveberiya xweser vene. û di nava zeviyên zeytûna de li dijî vîna xwediyên wan zeviyan diçînin. Di heman demê de birîna darên sindiyan û zeytûnan berdewam e. Hêjayî gotinê ya got Salîl el-Xalidî ji Humsê ye û hemû diziyên ku li devera Meydan Ikbizê tên kirin dibin navê wî de tên kirin û para wî di dinê. Ji aliyekî din jî ve milîsan berî çend rojan dermangeheke li gundê meydana talan kiribûn û hemû navaroka wê dizîn tevî ku xwediyê wê amade bû lê ew newêrî tigiliyan li ser wan bike ji ber ku ewlehiyên wê deverê hemû dibin kontrola Salîl û çekdarên wî de ye. سرکردەیەکی چەکدارن الجبهە الشامیە یا داگیرکاریە تورکیە دەستدرێژی لە ژنەکە ji bajarokê Baxûzê kir. Bi vîdeoklîpekê kişand û gefa radestkirina wê klîpê bû dewleta Tirk a dagirker li herêma Efrînê xwar. Di hûrgiliyan de nûçegihanê Afrîn Post got ku serkirdeyê bi navê Neîm gef li jinekê bi hevjînê wê yê ku piştî rizgarkirina bajarokê Baxûzê ji aliyê hevpeymaniya navdewletî û hêzên Sûriya Demokratîk ve hatibû kuştin xwar. Ew jin hate girtin û bû kampa Holê li rojhilatê parêzgeha Hesekê hate şandin. Lê wê karî bû bi alîkariya endamên milîsên el-Cebhe el-Şamiyê xwe rizgar bike û berê xwe bide bajarê Efrînê. Hêmanên el-Şamiyê jin di maleke desteserkirî ya Kurdekî ji Efrînê bicih kirin û ji wê hate xwestin ku xwe wek jineke laşfirûş bikar bîne. Piştî ku wê qebûl nekir, serkirdeyê çeteyên wê bi çekan tehdît kir û radestî rayedarên dewleta Tirk a dagirker kirin. Ji ber ku ew û hevjînê wê yê kuştî endamên dewleta Îslamî Daişin, lewma ne çarma daxwaza wî bicih bîne. Di çarçûveyeke din de, pevçûn di navbera niştecihên Xutaya Şamê de li ser nakokiya li ser mala yekî ji wan koçberên herêma Efrînê yê ku bi darê zûrê ji aliyê dagirkeriya Tirkiye û çekdarên wê yên Îslamî ve li herêma Efrînê hatine bicih kirin derket. Di agahiyê de niştecihekî ji herêma Dûmayê xaniyê kulser rêya ez servîs li taxa Eşrefiyê ya navenda bajarê Efrînê ji rûniştevanên din ên ji herêma Eyn Termera kirê kiribû û yê dawî jî ew bi $1000 firûtibû anîndeyekî ji Idlibê. Mala xwediyê wê Ednan Mihemed e û ji gundê mezin ê navçeya Şêrawa ye ku di dema êrîşên dewleta Tirk a li ser Efrînê ji malên xwe koçber bibû. Di heman çarçûveyê de niştecihekî ji gundê Neyreb ji gundewarê Helebê bi piştgiriya milîsên el-Cebhe el-Şamiyê sêxanî roja çarşemê yekê berçile bi $700 Amerîkî ji bo her xaniyekî firûtin.
او مالجی ین در بدر کرد ابراهیم خلیل جخلکه گنده باسوده لنووندو عفریننم. بسپورن راگهاندن و پارێزبانên mafê mirova li bajarê Serêkaniyê li bakurê Rojhilatê Sûriyê encûmena xwecihî ya alîgurê Tirkiyê li wî bajarî bi yasayekirina dizî û talankirina ku ji aliyê komên çekdar yên opozîsyonê ve ji dema dagirkirina wan ve ji berî 2 salan ve tawanbar dikin. Di dawiya meha borî de encûmena xwecihî li Serêkaniyê firotina safîhetên alüminyomê di mezadeke giştî ji bazirganan re ragihand. Ew reklam di nav raya giştî ya herêmî de li ser malperên sosyal medyayê pirs li ser çavkaniyên van safîha kirin ku hinek jêderan destnîşan kirin ku ew hatine dizîn û helandin. Hêzên Tirkiye û grûpên opozisyona Sûriyê bajarê Serêkaniyê ji payîza sala 2019 ve dagirger kirine piştî êrîşa ku bi 10,000 kes ji malên xwe koçber bûn li gorî raporên herêmî û navdewletî. Raporên mafên mirovan komên opozisyonê bi talankirina li Serêkaniyê tawanbar dikin ku bandor li milkên giştî û taybet kir mîna ya ku piştî adara 2018 li bajarê Efrînê qewimî. Di êlûna 2020 de di raporteke lêkolînvanên navdewletî de behsa belavkirina talankirinê û desteserkirina milkên taybet ji aliyê artêşa niştimanî ya Sûriyê ve bi taybetî li deverên Kurdî hatibû kirin. ده روژا دشمه دستیا پیوندین در و یا ریوبری خواسر لبارگه ها فرمانگه ها پیوندین در و یا ریوبری خواسر آباکور و روجلات سوریه دزاروکن جمال باطن اندامین داعش ین بنتوایا سویسری لگوری بلگه که فرمی یا را دست کرنه کج آلی هر دو آلیان و هاتی امضا کرن را دستی نونرین وزارت و در و یا سویسرای کرن. د 19 جوتمه ها بوریده شاندک فرمیج بریتانیای سردان و بارگه ها فرمانگه ها پیوندین در و یاری و بری خواسر آباکور و روشلات سوریه کر و شانده لگل نونر تایبت ای بریتانیا بو سوریه جوناسان هرگریفز و لسر روشا حرمد نوبرا هر دو آلیان ده بری کو 3000 جمال باطن اندامین دولت اسلامی ین بنتوایا بریتانی را دستی شانده بین کرن و لگوری بلگه که فرمی یا وگره کج آلیه نونرین بریتانی و لبارگه ها نوبندی هاتی امضا کرن نوبندا تکلین در و لباجار قامشلو گوتوبش هاتا کرن. د چارچوبه کدنده لگوری چافکانیا روانگاه ها سوریه هیزین آسایش ایرو لباجار قامشلو جبر نبونا ریدانا خواه پیشاندان ریندان که خواه نیشاندانک بورا وستاندنا لشکرکرنا زاروکان بیلدار خستن و 6 روزنموانین اوفیساروداوی جی لقامشلو به بهانه که خواه پیشاندانک بی رخصت دشوپینن گرتن. فرماندار گشتی هیزن سوریا دموکرات مظلوم عبد ایرو سێشەمê تەکەزی لەسەر بکارانîna alîkariyên ewlehî û leşkerî û hevkariyê bi herêma Kurdistanê re ji bo rûbirûbûna dewleta Îslamî Daişê kir. Daxuyaniyên fermendarê Hesedê piştî êrîşên çend rojên borî yên li dijî hêzên pêşmerge li herêma Kurdistanê li ser Twitterê de hatin. Birêz Ebdê got em bi nîgeraniyeka mezin êrîşên rêxistina terorîst a Daişê li dijî hêzên pêşmerge û herêma Kurdistanê dişopînin. Em bejna xwe dadixin li hember giyanê şehîdên di encama êrîşa Daişê de şehîd bûne û tekezî li ser bikaranîna alîkarî û hevkariyên ewlehî û leşkerî ji bo rûbirûbûna Daişê dikin û em tekez dikin got yekrêziya niştimanî bûye pêwîstiyeke stratîjî ji bo paşxistina metirsiyan. سری سبها سێشەمê مینەیا لەزقیە یا سووریێ ڕاستی بۆمبەبارانەکە عەزمانی هات û بوو سەدەما ku agir li cihê armançkirinê vê ket. Ajansa Sena ya Nûçeyan a Hikûmeta Sûriyê li ser zimanê jêderekî leşkerî nenas ragihand ku îro danê sibê firûkeyên şerên İsraîlê bi çend mûşekan ji aliyê Deryaya Spî ve li başûrê Rojavayê Lezqiyê êrîşeke ezmanî pêk anî. Medyaya xwecihî ragihand
کودنگ امبولانس و اتومبیلن آگورکوژه لسرون سری باجر هاتیه بیستن. روانگا سوریه گود کو بالافرین اسرائیلی چند موشک آویدن مینایا باجار لازقیه کنتیناین لور کو بارکه چکان امیلیسن ایرانه لور کرن آرمانج تاوی کو تقین بتوندی بون و زیان مادی ین گران هبون لیت آگاهی لسر زیان مروفی نهاتنه بدست خستن